Dema xweş bibînerên hêja îro 18 Gulan 2024 ji rojan ji roja şemî ango dawiya hefteyê ye di nava hefteyê de gelek mijarên ku weke rojev ango bûyerên ku rojev derketine pêş hebûn ku ji wan ji doza Kobanê bigirin heta ku em bêjin roja zimanê Kurdî hebû li aliyekê din paşxistina hilbijartinên şaredariyên li ser asta herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hemwextê vê yekê jî metirsiya destkeftiyên Başûrê Kurdistanê yên ku derketine pêş û li aliyeke din hevkariya PDK bi dewleta Tirkiyeyê û zextên li ser YNKê jî weke mijar û bûyerên ku serekiyên ku di nava hefteyê de weke rojevê derketibûn pêş li aliyeke din ji xwe çalakiyên ji bo şikandina tecrîda li Îmraliyê û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo jî hema di çarçoveya vê hefteyê de jî em bijîn bi awayeke giştî dewam dikirin. Em ê îro van bûyerên ku weke rojeva sereke jî derketine pêş em ê bi hevalên xwe re guftogo bikin, nîqaş bikin û nêrînên xwe jî têkildarî van bûyeran jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Îro kî bi me re ye? Careke din Newroz Demhat hem edîtor û hem jî pêşkêşvana televîzyona me û her wiha Ocalan Hemo edîtorê Navenda Me Nûçan a Beşê Me yê Kurdî îro bi me re û ji napê de jî heval Ocalan ji xwe wê her bi me re amade bibe û bi vî awayî jî em ê hewl bidin nêrînên xwe di bernameya Rojava Ronahî de li ser bûyerên ku pêk hatine bi we bînerên hêja re parve bikin. Em ji bûyera destpêkê û rojava destpêkê ya Ronahî TV dest pê bikin ew jî bi taybet doza Kobanê ye ji ber ku doza Kobanê ne tenê girêdayî bi Bakurê Kurdistanê û Tirkiye li di heman çarçovê de girêdayî Rojavayî Kurdistanê ji xwe çavkaniya sereke ji Rojavayî Kurdistanê girêdayî vê dozê ye. Hemû wextî vê yekê dengvedana di qada navnetewî de ya doza Kobanê girîngiya doza Kobanê çi bû? Em ê îro hinekê bi awayekê giştî li ser vê yekê qal bikin, nîqaş bikin, guftogo bikin û ji bo vê yekê jî hema hevala me Newroz dibêje destpêkê gotinê ji min re bihêrin û ez dest pê bikim. Belê di serî de roj baş we her du hevala re niha doza Kobanê eger mirov bibêje aslında çawa ku doza rûmetê ye bi biryarên ku niha AKP û MHP desthilatdariya ku hatî dayîn jî bi van biryarê xwe aslında bêrûmetiya xwe nîşan dan. Yanî di rastiya ku heyî de eger gelekî bi qirkirinekê re rû bi rû bimîne û heman demê bi sedan, bi hezaran gel ji xwe ber bi wijdanî tev bigerê ji bo rizgarkirina wî gelî tev bigerê, ev di aliyê qanûnî de, di aliyê wijdanî de, di aliyê helaqî de ev pîvanek e. Ev pîvanek e ku her kes jê piştgirî digire. Lê niha di şeş, heft û heştê cotmeha 2014 an de çi bû? Ji xwe rastiya DAIŞ'ê ya ku êrîşî Kobanê kirî li ber çavan bû. Çawan bi awayekî hovane bi hezaran çeteyên xwe ku ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve ji deriyê Sinûr ve yê ku Pîrsûsê ve dişandin wê derê. Heman demê bi rê û rêbazên cûr be cûr dişandin komkujî pêk danî. Yanî li ser banga tevahî partiyan, heman demê li ser banga mirovahiyê, li ser banga Rêber Apo ku ev yek hate kirin, bi hezaran gotin em êdî dawî li vê komkujiyê bînin, dawî li vê rûreşiya ku bi pêşengiya DAIŞ'ê, bi pêşengiya Tirkiyê tê kirin, em dixwazin ev ji holê rabe. Wê demê bangawaziyê heyî parlamenter dibin, siyasetmedar dibin, her kesêke ku xwedî wijdan dibe berê xwe dan Kobanê ango ji wê DAIŞ'ê xilas bikin. Ne tenê li wê derê Kobanê bû, aslında mirovahî hate rizgarkirin li vê derê de. Piştî vê yekê tevî hevdana van serlêdana jî tevî van pêngavên qanûnî jî ku heta di dewleta Tirk a dagirker bi xwe jî derî vekir, derî vekir ku milet derbas bibin. Hem di sinûrê Kobanê re derbas bûn, hem sinûrê Dêrikê re derbas bûn milet. Piştî hingê heman demê di pêvajoya hilbijartinê, pêvajoya ya danûstandinan de jî, pêvajoya ku ji 2013 heta 2015 dewam kir, hevdîtinên wê derê jî wekî sûc hatin hesibandin. Tevî ku di qanûnî bû ango ev muzakere yan jî ev hevdîtinên wê demê pêvajoyên danûstandina ku li ser masê kom dibûne, hevdîtin bi Rêber Apo re dihatin kirin, tevî di qanûnên cîhanê de jî ev bi belge ne, lê ew bîleha sûc hatin hesibandin. Ango tu Yani hesab ke piştevaniya mirovahiyê bikî tu tê de rezandin. Di çapemeniya muxalîfen bijîn ya Tirkiye de jî ev gelek derdiket pêş digot bi gotina we danûstandin pêk hatin, bi gotina we çûn Îmraliyê, bi gotina we hatin çûn Qendîlê, bi pêşengên Partiya Karkerên Kurdistanê li hevdîtin pêk hatin. Niha hinek ji we rabûne vê yekê weke sûc nîşan dikin û xelk didin girtin. Li aliyeke din hûn bi xwe hîna di koşkan de dirûnin û weke kesên ku rastî neheqiyê hatine, kesên ku agahiya wan jê tune hûn bi vî awayî nêzîk dibin. Lê dema ku mirov doza Kobanê bişopîne li gorî min ya sereke ew e. Divê di pêvajoyê de mirov vê pêvajoyê pir baş binirxîne. Di sala 2014an de di demeke ku DAIŞ di hêza xwe ya herî xurt de bû û li hemberî vê yekê jî hêzên demokrat hem yên li em jin li Bakurê Kurdistanê li nava Tirkiye li hemberî vê yekê eniya herî xurt dabûn ava kirin ji bo piştevaniya Kobanê berê xwe didan ber sinor li Pîrsosê em jin li Serê Kaniyê li wê demê li Sûrûcê yanî tişta ku bûyî ev bû berxwedaniya ku vê carê li dijî DAIŞ'ê bû lê pêvajoya ku em bijîn Tirkiye nêzî wê dibû rejîma dewleta Tirkiye wê demê Erdogan plansaziyên xwe hinekî cuda ji bo wê dida avakirin her Têkildarî vê yekê bi taybetî tişta ku bala min herî zêde kêşand di doza Kobanê de yanî tişteke ku niha bi navê doza Kobanê çawa hate çêkirin, ev dozê kengê derket, çima derket, yanî di vê çarçoveyê de qanûnên ku derxistin bi çi awayî bûn. Hesab bike kesekê didin girtin û piştî dibêjin ka tu di girtîgehê de be heta me têkildarî doza te me hinek sûc dîtî. Belê ez dixwazim vê jî bêjim Serdar, te behsa 2014 kir. Şengal bi fermaneke re derbas bû. Belê. Komkujî pêk hat. Heta niha çarenûsa bi hezaran însan jî ne diyar e. Hîna gumê gorên komî têne vekirin, kî tê de ne, çiqas kes tê de ne û hêjmara gorên nehatî eşkerekirin jî hene. Li gel wî na jî Mûsilê di şevekê de negirtin. Şengalê bi vî awayî komkujî pêk anin. Heman demê li Kerkûkê hewldan çêkirin, dîsa gerîlayên HPG û YJA-Starê çûn hewara wana dîsa rizgar kirin. Hewldanê wayên ketina Hewlêrê hebû. Hewl dan ku bikevine Mexmûrê, bi berxwedana milîsên wî na gelên wargeha Mexmûrê dîsa hatin paşdexistin. Heman demê ev Reqayê anî, Tebqayê anî, Minbicê û gelek herêmên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê DAIŞ'ê êrîşên hovane pêk anî. Ango diçû Kurd desteser dikire. Lê li vê derê jî dîsa gerîlayên HPG û YJA-Starê ango eniya gel, eniya azadiyê li hemberî vê hovîtiyê rabû. Niha di doza Kobanê de tiştekê bi navê doza Kobanê ev çêker e. Tiştekê çêker li gorî wê ji qanûnên çêker têne çêkirin. Di qanûnên Tirkiyê de nabê ku însanek heşt sala were were girtin lê piştî heşt sala were darezandin. Di kîjan qanûnan de heye tiştekî wisa ku heşt sala di girtîgehê de bimîne ne behsa wî na neyê kirin, her carî paş de bidin, piştî heşt sala neh sala Bi hêncetê cuda, bi dosyeyên cuda vîna bike malê dosyaya Kobanê û heman demê bixe qadekê siyasî. Aslında di gelek daxuyaniyan de, di gelek rojevên giştî de jî ev hate nîşandan. Doza Kobanê tolhildana DAIŞ'ê ye. Ango ji ber ku DAIŞ têk çû, dewleta Tirk a dagirker tola wê yekê tilîne. Dibêje çawa dibe ku DAIŞ têk biçe, elemanê min, şervanên min yê ku ez xwedî dikim, Îro bi destê van şervanên azadiyê bi gelê azadîxwaz ê demokrat têne têkbirin. Têkçûna AKP'ê jî hema bêje Newroz ji wir dest pê kir. Çawa di 2014 de bi taybetî piştî ku em bêjin êdî berxwedaniyekê bêhempa hate raberkirin û piştî bûyerên şeş, heft û heştê cotmehê yên ku piştevaniyeke pir xurt ya xelkê me yê Bakurê Kurdistanê yên Tirkiye ji bo Kobanê pêk hat. Di Hezîrana 2015 de hilbijartin li Tirkiyeyê pêk hat. Di hilbijartinê de carê yekemîn AKP weke partiya yekemîn ya ku bikaribe em bijîn bi serê xwe hikûmetê ava bike, hêza wê bi dest neket û wê demê HDP jî yekem partî bû ku cara yekem weke em bijîn weke partî derbazî hilbijartinê bûn û 13% rêjeyeke dengan bi dest xist, 80 parlamenter qezenc kir. Ha piştî vê yekê ji xwe bûyerên ku em bijîn têkildarî êdî Kobanê û temaşekirina dewleta Tirk ya ji rastiya Rojavayê Kurdistanê ya ji bo xelkê me yê Bakurê Kurdistanê êdî bi awayeke zelal derket. Ew ji çawa bû? Piştî heftê Hezîranê rabûn çi kirin? Di têrmehê de, di bîstê têrmehê de dema ku ciwanên Pirsosê Sûricê kom dibûn li wir dixwestin alîkariyê derbazî Kobanê bikin, çeteyên DAIŞ'ê êriş kirin, di teqînekê de 33 ciwan şehîd bûn. Hema piştî viya careke din bi demekê vê carê li Enqere 103 kes di êrişên çeteyên DAIŞ de li cihê ku dewleta Tirkiyê em bêjin faşîzm em dibêjin ya faşîzm ji xwe li bendewariya mayîna wê li hemberî DAIŞ'ê şer kirin ew bi xwe tiştekê cuda ye de li cihê ku dewlet rabe li hemberî DAIŞ'ê helwestê nîşan bide vê carê li hemberî HDP wekû berpirsyarî van nîşan da û di 24 Tîrmeha 2015 an de pêvajoya ku li Tirkiyeyê em bêjin Atmosfera aştiyê dabû avakirin, atmosfera ewlekariyê dabû avakirin. Ev pêvajo bi dawî bû. Êdî pêvajoya kuştin û tunekirin û careke din înkar û qirkirinê dest pê kiribû û dema ku. Serdar ez dixwazim vê yekê jî bibêjim. Berî ku heval Ocalan tiştekî bêje ez dixwazim vê yekê bêjim. Niha di berdana ji 108 kesan bêguman dozên gelek siyasetmedaran heta niha jî dewam dikin. Tenê ji wan heft kes hatin berdan. Aslında Di rastiya du siyasetmedaran de rastiya heyî çawa xeta xwe guhertînin, çawa hêliş di dûz vegerîn. Ev jî li ber çavan e, mîna ku Altan Tanwana. Lê li gel wî jî têkoşerên mîna Sebahat Tuncel, Gulten Kişanak, heman demê gelek kesên bi vî awayî Sara hevşaredara Nisêbînê bû ku di dema rêveberiyê xweser de hatibû girtin. Ev heft kesên hene jî ji doza pkk heman demê bi endamtiya PKK'ê bi propagandayê ev hatibûn tevî ku tiştek bi vî awayî nebû jî. Ev doz çêker li ser wan a çêkir. Lê Serdar tişta diyarker vê derê de çi ye? Niha di heman rojê de di sala 2016 an de meha Tîrmehê de darbeya leşkerî hate çêkirin. Di Tirkiyê de darbeya leşkerî hate çêkirin. Bi sedan general, leşker, heta leşkerê xwe şerjê kirin. Asa darbeya leşkerî pêk hat yan jî senaryoyek bû ku Erdogan ji xwe re da avakirin. Ji ber ku di wê demê de li hemberî Erdogan jî çend doz hebûn. Ji xwe piştî darbeyê û pê de êdî Erdogan dozên têkildarî ên xwe hemû dan rakirin û ji bo Hdp êdî vê carê pêvajoya girtin û binçavkirinê da destpêkirin. Belê ma ji xwe Devlet Bahçelî carekê ji devê xwe derbas kiribû ku ev darbe ji aliyê AKP'ê ve hatibû çêkirin ji bo ku bikaribin hinek pêvajoyê berevajî bike. Ev rastiyek bû. Li gel wî ji Serdar di roja ku ji sedan zêdetir 108 kes were darezandin de bi dehan generalê ku darbe pêk anîn, heman demê em bibêjin bi destê wana pêk anîn, heman demê leşkerê wana ev hatin berdan. Kesên Fethullahçî hatin berdan. Yên ku Hizbul Kontra ango kesên bi sedan kes destê wana di kuştina wana de bû, ev kes berdan. Ango mirovê yekê nîşan dide. Xeta çareseriyê da aliyekê, pehîn lê da, xeta demokrasiyê got ez dijî wê me, ez ê bi şer nêzîkî pirsgirêka Kurd bibim. Ango pirsgirêka tevahî gelê Kurd û Tirkiyê bibim. Li vê xetê nîşan dan. Yan wê Tirkiye bi çareseriyê çêbe, ev biryara gel e, aliyê gel e. Heman demê jî ya AKP'ê ew e ku çi dibe bila bibe, ez ê xeta şer bidim meşandin û heman demê gelê Kurd çawa ku heya niha komkujiyê re derbas kiriye carek dî derbas bike. Belê. Heval Ocalan. Na hevala Newroz jî behsa doza Kobanê berfirehînek vekir û te jî behsa hinek mijarên girêdayî wê hinek nuqteyên girêdayî wê kir. Na bandora yani ger merov doza Kobanê bigire dest gerek merov ji xeteriya DAIŞ'ê dest pê bike. Ji ber ku DAIŞ di yani derketina DAIŞ'ê ne tenê li Rojavayê Kurdistanê an jî Bakur û Rojavayê Bakur û Rojhilatê Sûriyê yan jî Sûriyê te, te, yani tenê Sûriyê xeteriyeke mezin bû. DAIŞ li ser yanî wekî rêxistina DAIŞ'ê yan jî wekî DAIŞ'a ku hatiye avakirin xeteriyek li ser tevahî cîhanê bû. Ji ber wê yekê yanî ev DAIŞ li ser destê kê hate tunekirin? Li ser destê hêzên YPG, YPJ û QSD û hêzên girêdayî yanî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ku li ser esasê parastina gel, parastina hemû civakên ku li Sûriyê jiyan dikin wan bi jiyaneke ewle jiyan bikin hatin avakirin ev hêzên Kurdî yan jî hêzên ku di nav de Kurdî bi serkêşiya Kurdan dest pê kir û di nav de gelek pêkhateyên din jî beşdar bûn. Vana DAIŞ'a ku li ser tevahî cîhanê xeteriyeke mezin bû di destpêkê li Kobanê tune kirin. Ê di Kobanê de dema ku tune kirin yanî DAIŞ di Kobanê de hate tunekirin li ser destê van hêzên ku parastina gel dikirin. Eva zora Erdoganê ku her tim hem hemû jî dizanin dema ku şerê Kobanê dest pê kir, piştgiriya herî zêde ku ji qese ji DAIŞ'ê re dihate kirin Erdogan bû yanî dewleta Tirk bû. Wan alîkarî dida hem aliyê lojîstîkî hem aliyê yanî hemû aliyên leşkerî ên çekdarî de alîkariya DAIŞ'ê dikir. Ê DAIŞ yanî mixabin di Sûr li gorî Erdogan di Sûriyê de yan jî di Kobanê de planên Erdogan bi ser neketin. Yanî DAIŞ têk çû li ser destê hêzên rojavayî hêzên ku parastina gel dikirin. Ê ev zora Erdogan çû. Ê ji bo vê çi bike? Kesên ku alîkarî didan civaka sivîl, kesên ku alîkarî didan şêniyên Kobanê, yanî ev siyasetmedarên ku beriya du rojan hatin cezakirin, cezayên girtîgehê lê hate birîn, vana piştgiriya gel dikirin, dixwastin gel ji wê komkujiya ku tê re derbas dibû jê xelas bikin, rizgar bikin, ew hatin cezakirin. Ê ev dema ku merov van nuqtan bigire dest, DAIŞ piştî ku hate tunekirin yanî taybet di Kobanê de çavkaniya wê ku dixwast li Kobanê de yanî bi ser bikefe û gel têxe bin venêrîna xwe hate têkbirin. Êdî Erdogan xeyalên wî têk çûn an jî armancê ku ji xwe re xeyal dikirin ji xwe re danîbûn pêşiya xwe pêk nehatin, bi ser neketin. Ser wê esasê ev doz vegir. Evela Newroz jî got, ev doz dozeke çêgirê ji xwe tiştekî bi navê doza Kobanê û li Tirkiyeyê tune ye. Hate çêkirin ji bo çi? Ji bo ev siyasetmedarên ku li Bakurê Kurdistanê ku hewldana wan an jî armanca wan ya sereke avakirina demokrasiyê li Tirkiyeyê van van kesan ên ku pêşengtiya vê tiştê bikin bigirin. Armanc jê ev e, ji bo van ceza bikin, ji ber ku van pêşengtî van tiştan. Me di destpêkê de jî anî ziman ku bi taybetî dema em dibêjin ya yanî doza Kobanê ev dozê ji bo çi wisa bû ji ber ku Erdogan birîna xwe herî kûr li Kobanê xwar û heta niha jî berdîla vê yekê dide. Ji ber vê yekê rabûn bi navê Kobanê an ger te rastî bibe wane wê çan Erdogan digot Eyn el Ereb yanî ji bo ku navê Kobanê jî nebêje. Wê ev dosye ji kiriban dosya Eyn el Ereb lê ji ber ku êdî Kobanê deng veda ev dil ev weke kulekê li ser dilê Erdogan ma lê tişta ku bi taybet Ocalan ez dixwazim ya te temam bikim jî niha ew piştevaniyê te got ya dewleta Tirkiye herî zêde wê demê ji bo DAIŞ'ê dikir. Ev piştevaniya ku dewleta Tirkiyeyê ji bo DAIŞ'ê dikir ji aliyê her kesê ve dihate zanîn. Heta yek nivîskarek yê Amerîka min herî dawiyê ji çapemeniya Amerîka de nivîsekî wiya xwend. Dibe hevdîtinekî di navbera Erdogan, Hakan Fidan, Obama û wê demê hikûmeta Obama de pêk tê bi qasî sê saet û deh deqeyan dewam dike. Di wê hevdîtinê de wê demê ji Erdogan dixwaze cara yekem Hakan Fidan wê demê serokê MIT'ê bûya. Digot pirsgirêk tune eger ku hûn dixwazin em êrîşê Sûrî bikin bakurê Sûrî yan ji Rojava bikin em ê herî du kesan bibin û alî wê du topan bavêjin aliyê Tirkiye û bi vî awayî hinceta şer em ê bidin destpêkirin. Belê. Ev belge Hakan Fîdan de jî wisa bû. Ji xwe ê Hakan Fîdan carê yekemîn navê wî wê demê derket. Di wê nivîsê de dibêje dibê Erdogan di axaftina xwe ya bi Obama re çend caran wisa hewl da Hakan Fîdan bêxe axaftinê, dewrê axaftinê bike. Tevlî nîqaşê bike. Bê her carek ku Hakan Fîdan devê xwe vedikir bê Obama digot em dizanîn agahiya me ji wan tiştan heye. Got cara dawî Obama aciz bû. Got dema Erdogan xwest Hakan Fîdan jî axaftina xwe dewam bike ji bo vê ye. Bê ji Hakan Fîdan re temaşe dike û dibêje bê ez dizanim tu li Sûrî çi dikî, tu çawan piştevaniya komên radîkal dikî. Yanî tişta ku ez dixwazim bêjim ev welatên ku em dibêjin ya rojavayî hemû piştevaniya ku dewleta Tirkiyê ji bo çeteyên DAIŞ'ê kirî bi belge her tişt di destê wan de heye. Lê heta roja îro xwe bêdeng kirin, yanî heta ew jî li bendê ne ku rojek hat an jî em bijin bi riya van belgeyên te ku di destê wan de daxwazên xwe hemû bi dewleta Tirkiyeyê didin pêkanîn. Ez girêdayî wê tiştekî bêjim. Na ew rastiyek e, yanî hêz ne tenê dewleta Tirk, hemû hêzên navnetewî ku yanî di cîhanê de bi nav û deng in, vane hemû ye jî li kêlek yanî alîkariya ku Erdogan dida ji xwe jê re yanî didîtin, aşkere didîtin lê çavê xwe jê re digirtin. Ji ber ku wan bi xwe jî alîkariya DAIŞ'a ku li ser destê wan hatiye avakirin dikir. Na DAIŞ a na mînaka herî berbiçav li Kampa Holê ye. Kampa Holê na çeteyên DAIŞ'ê ku wê demê hatine girtin û li şerên rizgarkirina Dêrazorê û Reqayê û van van herêman jî hatine girtin heta niha di Kampa Holê de ne. Vana hemû ji hemû welatan hene. Yani ê ku şandine van deran ew rê jê re vekirine ku ewna wekî rêxistineke DAIŞ'ê xwe ava bikin kî ne? Dîsa ev hêzên navneteweyî ne. Yani wana hem ev hêz ava kirin li ser destê wan hate avakirin û hem jî dema ku li şerê li dijî Kurdan bi taybet şer kirin, alîkariya lojîstîkî û alîkariya yan di hemû aliyan de alîkarî dan. Ev rastiyeke berbiçav e yanî. Belê ji xwe heta em bijîn bajarên Bakurê Kurdistanê û Riha û Dîlok em dikarîn bêjin hema ku navendên DAIŞ'ê lê kiribûn. Adana heman demê. Heta ew qas lê dihatin digotin carekê dema em hevpeyvînek di navbera yên AKP'ê û yên evên berpirsên DAIŞ'ê de pêk dihatin digotin yaw temam hûn tên te digot hema bi balafir tejî dibe ew jî hemû hûn in. Karî kêm hinekê komên biçûk werin yanî ew qasê bi hev re bigirseyên bi vê awayê di wextekê bi vê awayê de li hemberî vê yekê hêzên demokrasîxwaz, aştîxwaz yên li nava Tirkiyê hem li Sirûcê hem jî li Enqereyê li paytexta Tirkiyê Enqerê rabûn civîn çêkirin, rabûn kombûn çêkirin ji bo demokrasî û wekheviyê. Di wextekî wisa de DAIŞ jî êriş kir û di tevî êrişa DAIŞ'ê vê carî HDP hate tawanbarkirin. Yani wek ku dibêje HDP ji bo çi ji bo çi çalakiyên li dijî DAIŞ'ê pêk tên bi vî awayî xwest atmosfereke bide avakirin. Ji xwe piştî vê yekê êdî piştî operasyona ku em bijîn operasyona qirkirina siyasî ya li dijî HDP ya ku di sala di çarî mijdara 2016 de dest pê kir rêveberên HDP bi carekê de hemû hatin di şevekê de hema bijî hemû hatin girtin û ji wê rojê heta 2018 herî dawî parêzeran dîtin ku li nava Tirkiye ev doze Çareser nabe, berê xwe dan Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê û li wir xwestin êdî ev cezayên li hemberî hevserokên HDP'ê bi dawî bibe. Dadgeha Mafê Mirovan jî temaşe dike di naverastê de sûceke ku pê were tawanbarkirin tune ye. Biryara berdanê dide 2019 an careke din dibêje Erdogan dibêje tê gotinekî xwe di çapemeniyê de hebû. Digot erê Dadgeha Mafê Mirovan wisa gotiye em ê tiştekê jê re bibînin. Roja din çi dîtin? Gotin wela Erdo Demîrtaş heqaret li Erdogan kiriye ji bo vê yekê bila girtî bimîne. Belê Serdar ez dixwazim vê yekê de tişkê bibêjim. Niha heta niha sê cara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê heman demê ya AHÎMê wana. Û Tirkiye jî mecbûr e divê ku li gorî Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê tevger bike ji ber ku erê kiriye. Belê niha sê cara biryar daye ku gerek ev siyasetmedarên ku ji doza Kobanê têne darezandin gerek werin berdan. Ev di qanûnên wana de jî hene, di biryarên wana de jî hene gerek ev siyasetmedar werin berdan. Lê Tirkiye vê yekê dibêje. Dibêje ne ez qanûnên te, heman demê ne hevpeymanên te, ne jî. Hevpeymana ku Tirkiye bi xwe jî di navê de yanî nas nake. Dibêje ez her carî li hemberî vê yekê tiştekê bikim. Gotinek heye tam nayê bîra min Newroz ew gotinek dibêjin yan dibê tê Erdogan Erdogan bi xwe jî dema ku rastî wê heq carekê hatibû girtin yan ji xwe neh mehan hate girtin ev çend sal her qala wî ya dike. Hatî ser desthilatdariyê heta niha qala wî ya dike dibêje min jî berdêla wan hikûmetan de ez ketime hepsê de wisa. Erdogan jî serlêdana wir kiribû. Belê. Ew salên 1980 bû di dema darbeya heman demê. Na na di dema ku ew helbestek xwendibû li Sêrtê. Di wê demê de dema ku ji wê helbestê Erdogan hate girtin destpêkê nebû serokê AKP'ê piştre ji wê pêvajoyê hate destpêkirin. Belê ji bo xwe qanûna pêk tîne ser de niha rastiya desthilatdariyê bi vî awayî ye. Yanî ji bo ji bo xwe bide rizgarkirin. Her ew gotinekê Sirri Sureyya Önder jî parlamenterê dem Partiyê hebû. De parlamenterê dem Partiyê Sirri Sureyya Önder digot ya digot ya digot ji bo ku em we biparêzin digot ji bo ku qanûna edaletê pêk were sibe diz be ji we re jî pêwîst bike. Ji ber ku we çiqas bêedaletî kiriye her kes dizane ya. Ama herî kêm hinê xwe di bin wî edaletê de dîsa bûka bo demokrasiyê de hinê xwe hinekê biparêzin jê sûd bigirin. Serdar ez dixwazim vê yekê hinekê qala ew ê bikime. Niha helwesta jinên têkoşer di nava piştî hatin berdan jî hem Ayla Katata, hem Gülten Kişanak, hem Sabahat Tuncel helwesta we ev bû. Yanî doza ku me hêliştî hevalên me di nava van neh salan de dewam kir heta roja îro ji niha û şûnde em ê zêdetir dewam bikin. Û her sêyan jî bal kişande ser tecrîda li Îmraliyê. Li gel wîna jî gotin ev pirsgirêk wê bi Îmraliyê çareser bibe. Wê bi derîvekirina Îmraliyê re çareser bibe. Li gel wîna jî bêguman yên di Kobanê de muhra xwe lê xist, xeta fedayîtî meşandin ji Arîn Mîrkan, ji heval Rêvan wana û heman demê bi sedan hevalên ku di wê derê de têkoşîn dayîn, şehîd bûyîn, mînaka wî ya herî dawî heval Sorxwîn ku di wê Kobanê de qehremantiyeke destane kir. Heta roja îro jî ev têkoşîna jinên Kurd dewam dike. Di helwestdayînê de jî dema ku ev êrîş hatin kirin heman demê biryarên wisa hatin dayîn, redfe'la destpêkê ji jinan derketine. Em bibêjin ji Kongra Star derketin, ji Zenûbya derketin. Yanî ev têkoşîn têkoşîna jinan e heman demê. Darezandina siyasetmedarên Kurd, siyasetmedarezandina hemû jinan e. Li gel wîna jî bi van 108 kesan re siyasetmedaran re dixwaze gelekî darezîne. Li gel wîna jî tunehesibandina vînekê ya jinan e, tevahî jinan e. Ji bo wîna helwesta sereke niha li wê derê de derket û ev nîşaneya vê yekê ye. Çiqasî ev êrîş werin pêkanîn jî heman demê çiqasî dewleta Tirk a dagirker qilifên cuda, qanûnên cuda yê tu di doza wîna de jî nîne heman demê di rêziknameya wîna de jî nîne li gorî xwe çê dike û tev digere. Doza doza Kobanê ji kuştina Yasîn Boro ew xwendekarê amadekarî amadeyî dest pê kir ne wisa? Belê. Ev girtiyên ku em bijin doz lê xwarin ceza lê hatine birîn yek ji wan ji wê dozê ceza nexwariye. Hemû yanî hez di çapemeniya Tirkiyê de ji ev pir bawekî berfirehiya cihê xwe girt gote ji tiştekê darizandiye ama têkildarî wî yê ceza negirtine ji dozên pir pir cudatir ceza lê hatine birîn û bi de tiştekê pir balkêş bala min kişand mesela di dîroka Tirkiyê de ez bi xwe min li gorî ku şopandiye xwendiye û bihîstiye jî nayê bîra min ku di dema ku doz hatiye biryar wê were xwendin de navber hatiye dayîn û piştî wê yekê jî careke din were li ser wê were zêdekirin. Yanî di nava deh deqa de. Mesela HDP vê yekê Dem Partî niha dibêje, dibêje ev kompasek e. Doza Kobanê dozeke kompas e. Kompas wateya xwe çi ye? Dibêje ew pergalek heye ya jêr jor nizim jor jêr jor dibêje biçûk mezin stûrbûna wî ya hemû di çarçoveyekê de bi awayekî matematîkî herî zêde bi wisa hûrgilîn wî ya ji bo daneyekê rast derbikeve lêkolîn dike û encama wî ya ji te re derdixe. Dibêje doza Kobanê jî her bi heman çarçoveyê ye. Hatine li koşkê nivîsandine û tenê anîne li pêşa dozgeriyê danîne gotiye tê viya bixwîn û ew xwest. Serdar, mesela niha di vir de mirov çi dibîne? Niha di tu qanûna de wekî te jî gotî yanî nîne tiştekî wisa nîne ku tu di navberekê de li serok bigerê, serokê xwe bigerê û bêjî ki ev qas ceza ye lê helwest ev e ka em hinekî dîtirê zêdetir bikine. Yanî heta cezayê li kesekê tê birîn jî bi biryara Erdogan tê kirin. Ez bi xwe li bendê bûm ceza cezayê wê hatiban birîn ji ber ku em Bes ne bi vê awayî. Rejima rejima faşîst ya dewleta Tirkiyê li ser karê heyîna ji ber wê yekê ez li bendê bûm cezayê ama cezayekê di vê astê de ez bi xwe ne li bendê bûm yanî tiştekî bi vê awayî ha em ji bo çi ez bi xwe wisa dibêjim mesela di duê gulanê de di navbera Erdogan û serokê CHP'ê de hevdîtinek pêk hat piştî wê Erdogan careke din behsa Pêvajoyeke normalbûnê ya asayîbûnê hate kirin û heta çend caran di vê yekê de jî. Israr kir têkildarî vê yekê li aliyekê din jî ew heye niha amadekariyên avakirina distûreke nû ya bingehîn ya Tirkiyeyê tê kirin. Ê ji bo ku ev distûr pêk were êdî dengên MHP'ê bi têra Erdogan nake. Ji bo wê yekê piştevaniyeke din jê re pêwîst e. Erdogan bazirganek e. Yanî min digoye herî kêm careke din ji bo partiyên muxalefetê re hewl bide ku ger pêwîst bike wê rewşê hinekê normal bike, wê aram bike û bi vî awayî wê hewl bide ku ew distûra bingehîn ya ku nû ya tê çêkirin bingeheke jê re bide avakirin. Her têkildarî vê yekê doza Osman Kavala beriya ya dem ya doza Kobanê beriya wê Osman Kavala hebû. Ya Osman Kavala ji xwe dan aliyekê gotin ew nayê nîqaşkirin û doz heta muebetê nê wê dewam bike. Ya Kobanê de biryar bû ji xwe ev 83 caran rûniştina tenê doza Kobanê pêk tê. Her carî tê taloqkirin. Ya 82 de hate gotin biryara dawî wê di 16 Gulanê de were dayîn. Biryara ku derket jî yanî ku dibêjin Yanî raste rast li siyasetmedarên Kurd ceza barand. Belê Serdar ez dixwazim vê yekê bibêjim niha. Ez tiştekî bêjim. Belê. Na hevalê Newroz çend caran jî got di nava nirxandinê xwe de jî anî ser ziman got ev tiştê ku li Tirkiyê tê kirin an jî ev birîna vê cezayê ku dawî hatî çêkirin û gelek bûyerên ku li Tirkiyê çêbûne ev di qanûnê navnetewî de tune ne. Ji xwe li Tirkiyê qanûn tune ye. Yanî li Tirkiyê dema ku tu bala xwe bidê sîstema Tirkiyê an jî li giştî seranserê Tirkiyê Tiştekî bi navê qanûn tu nabînî. Erdogan heye û qanûnê Erdogan hene. Qanûna Tirkiyê gotina Erdogan. Erdogan çi bibêj ew qanûn e. Ê ev di ekîd wê tiştekî bi vî rengî di qadên navnetewî de an jî di sîstemên navnetewî de tune be. Ji ber ku bi dehan bi sedan bûyerên ku li Tirkiyê çêbûne niha bifikire yanî di welatekî de ciwanekî ku biçe guhdarî stranên Kurdî bike tê kuştin an jî tê girtin tê cezakirin an jî bi Hinek mesen kesên ku biçin tecawiza keçeke temenê wê biçûk bikin, ew piştî çend rojekê tê berdan. Ev gi çi ye? Ev ne komployek an jî qirkirina li ser Kurdan têne meşandin, gotina Erdogan tê erêkirin. Ev e yanî. Belê ji xwe de tiştekî bi navê qanûn tune ye. Belê ji xwe de her di heman çarçovê de yanî qanûn me wek te gotiye Ocalan yanî qanûn gotina Erdogan û îmza ku li binî diavêj de yanî piştî wê ew qanûn di pirtûkan de çi hatiye nivîsandin ku Newroz gotiye yanî serokê dadgehê radibe li Erdogan bigere yan jî ji berpirsekê AKP'ê re bêje ez ceza çiqasî bidim yanî yanî hemû di çarçoveyeke êdî diyarker de bi Erdogan ve hatiye girêdan ji xwe ev têkoşîn ji bo ku negihêje vê rojê wê demê di sala 2015 an de HDP ket hilbijartinê û got divê sîstema li Tirkiye sîstemeke demokratîk pêk were bi edaletê pêk were bi aştiyane pêk were Ji bo vê yekê jî têkoşîn da meşandin lê rejîma faşîst ya Erdoganê û bi taybetî ji bi piştevaniya ku ji MHP'ê girt bi vî awayî hewl da lê di nava ji bo çi min got ez ne li benda cezayekî bi vî awayî bûm. As em jî hinekê ketin xefletekê me got belkî Erdogan di hilbijartinê de piştî ku ket hilbijartinan carê yekemîn e ku AKP weke partiya duyemîn lê tê. Yani di Tirkiye de bi vî awayî Newroz gotina xwe ez bi dawî bikim bibûre. Ji bo çi min ev got yani min got belkî atmosferek çê bûye belkî tê hevdîtin bi dem par dem partiyê re jê kirin ji bo destûra bingehîn bi CHP'ê re kirin bi partiyan re giştî. Min got belkî rewşa Tirkiye niha di nav de ye êdî Erdogan herî kêm bixwazibe demekê jî be vê rewşê hinekî wisa ji vê yekê sûd bigire rewşekî aram bide avakirin lê tişta ku divê esame esas girtiban tecrîda li Îmraliyê bû. Heta ku mesela kengê pêvajoya li Tirkiyeyê baş em bêjin rewşa Tirkiyeyê aram dibe dema ku deriyê Îmraliyê vekirî bû, dema ku danûstandin pêk dihatin, dema ku peyam ji Îmraliyê dihatin rewşa Tirkiyeyê baş bû. Lê kengê tecrîda li Îmraliyê hat şidandin, agahî êdî ji Îmraliyê nehat, êdî ev pêvajoyê dek û dolabên ku Erdogan û bi taybetî hikûmeta we dide gerandin, êdî ketin naverastê û li naverastê jî tişta ku derket ev krîza sereke dem roj duh de ew havalekî me hebû me pêre ev yek hinekî nîqaş dikir me guftogo dikir û gotinî pir balkêş dikirin bi taybetî digot niha em û AKP ango em jî em û dewleta Tirkiyê vegerîne salên beriya pêvajoya çareseriyê. Yanî Ew dizanin ku ne ew dikare me tune bike ne jî em dikarin wîya tune bikin. Ê em dîsa li hemberî hevdu ne yanî. Ê got Rêbertî, Rêber Apo çi kiribû pêvajoyek dabû dest pê kirin. Madem ku hûn di şer de, hûn dibêjin em şer dikin em ê bi şer bi hev tune bikin, hûn nikarin hev tune bikin. Hûn li ser maseyekê rûnin. Em niha dîsa hatine wê pêvajoyê de, em di wê qonaxê de ne. Lê Newroz. Belê Serdar niha di hemû demê tengav de di nava gelê Kurd û Tirkiye de taybet jî desthilata Tirkiyê Ne tenê demê Erdogan de, demê Tansu Çiller de wisa bû, demê Kenan Evren de wisa bû, di salên 1980 de darbeya leşkerî de bi vî awayî bû. Di hemû pêvajoyan de, hemû pêvajoyan de, di salê 1980 de heman demê darbeya leşkerî di nava wan partiyê siyasî de heman demê yê Tirkiye de demokrat em bêjin, çepgir bibêjine, yê ku karî bi awayekê berxwedêr jê derkevin dîsa tevgira azadiyê bû. Li gel wî na jî di salê 1990 de, not û siyan de, not û yekan de heta not û pênca wana de jî bi agirbestan daîmî Rêber Apo. Hewl daye ku va kaosê ku di nava gelan de rê li ber qirkirinê vedike ji holê rake. Ev bêguman ev agirbestên heyî jî gelek caran yek alî man. Heta em bibêjin ya sala 2013 jî yek alî ma. Gotin bila gerîla paş de vegerîne. Ango hemû vegerîne qada Başûrê Kurdistanê herêmê parastina medyayê. Lê di vê navberê de çi bû? Dewleta Tirk a dagirker hêza xwe ya leşkerî xurt kir. Kale lê kirin, kole lê kirin, heman demê bi hevkariya PDK'ê hemû cihên stratejîk girtîgeh çêkirin, her bajarekê hêjmara girtîgeha zêde kirin. Ango amadekarî kirin ku ev pêvajo wê li gorî xwe tev bigerînin. Ji bo wî ne 2015 ev pêvajoya hilbijartinê ev pêvajoya Kesek dibe nam dema dibe namzetê serokatiyê û propagandaya xwe ya hilbijartinê jê dike dibêje ez ê li welat demokrasiyê pêk bînim, ez ê aştiyê pêk bînim. Lê Erdogan berevajî kir. Erdogan digot dixwaze girtîgehan zêde bike. Belê. Yani ev taybetmendiyê wî ya Bi vê awayî çi xwestin bikin? Serda niha rewşekî bi vî awayî li Tirkiyê heye. Eger tu ne siyasetmedar bî, heman demê tu behsa azadiyê nekî, tu behsa demokrasiyê nekî, tu çi bikî bike. Ji te re serbest e. Bes behsa du kesan neke. Yek demokrasî tê bi nav nekî, duh tê behsa mafê mirovan nekî û tê behsa azadî û tevgera azadiyê kî. Hinekê Saddam jî têne bîra min. Belê aynen diktatorî. Di dema Saddam de jî bi vî awayî dibû. Digot siyasetê neke weke din çi dikî bike. Aynen. Ama yê Saddam di aliyekê din de jî gelek qanûnî wî ya hebûn. Niha li Tirkiye em bijîn bikaranîna madeyên hişbir, bi diziye, fuhuşe û tecawuzê. Yanî di serdema herî ku ev tiştane de li pêş de ye. Li aliyekê din temaşe dikî Di nava demên dawiyê de êdî li nava Tirkiye weke em bijîn mafya Erdogan çêbe û ya Bahçelî çêbûye. Di nava rojên dawiyê de jixwe ev Burak Kaplan doza wî ya derketiye pêş jî vê yekê nîşan dide ku êdî ev rabûne li hemberî hevdu. Yanî heta Erdogan ev yek bi awayekî ha dibe ku li dijî min darbeyek pêk were atmosferekî bi vê awayê jî Belê Serdar ez vê jî bibêjime. Niha di rewşa heyî de rewşa heyî de heta ku hevdîtin bi Rêber Apo re neyê kirin. Li gel wî najî. Sê girtiyên ku li Îmraliyê li gel Rêber Apo dimînin heta hevdîtin bi wana re neyê kirin, ne êdî baweriya gelê Kurd, ne êdî baweriya tevahî cîhanê bi vê yekê nîne. Em herî dawî bibînin. Tirkiye jî yanî Tirkiye ser wê serwext bû doza Kobanê dozeke ku asta tam ji bo daxwaza Erdogan ne te eleqa xwe bi hiqûqê ve tune te eleqa xwe bi tenê dozeke siyasî û herî dawiyê jî Ev hem dem Partî hem jî partiyên din yên aliyê demokrasiyê yên Tirkiye fêk baweyekî eşkera Serdar ez gotina xwe bi dawî bikim. Niha berî niha hema sê çar roja bû. Dîsa hem parêzname, hem parêzer, hem awqat, heman demê li gel wîna jî kesê siyasetmedar, hiqûqnas, yê mafê mirovan ên navneteweyî name ji Spîtê re şandin. Gotin rewşa ku hey rewşekê ku derqanûnî ye, dijî mirovahiyê ye. Yanî ji bo ev pirsgirêk were çareserkirin ku bandora xwe li her cihî dike, gerek hevdîtin were kirin. Gerek Spîtî bi erka xwe re be. Spîtî ku wekî rêxistineke serbixwe, wekî saziyeke serbixwe ku dibêje tu pêwendiya min bi tu dewleta re nîne, di qanûnan de mafê min ku heye ez biçim her girtîgehan, lê dibêje heya Tirkiye biryara vê yekê nede em nikarin tiştekê bikine. Ango heman demê heta ku ev deriyê Îmraliyê venebe, heta ku Rêber Apo careke dîtirê daxilî pêvajoyê nebe, ne hinek danûstandin neyê çêkirin, wê ne Tirkiye jî bikeve rehetiyê ne jî Kurdistan bikeve rehetiyê. Belê yanî kurt û kurmancî ku em bêjin ev heta tecrîda li Îmraliyê bi vê awayî be, Ev doza Kobanê be, dozeke din be, çi dibe bila bibe ew ê hem rewşa li nava Tirkiyeyê bi vî awayî be û hem jî em bêjin temaşekirina dewleta Tirkiyeyê ji bo beşên din yên Kurdistanê jî di heman çarçoveyê de be. Ev doza Kobanê me di gelek aliyan de me xwest em binirxînin hem piştevaniya dewleta Tirkiyeyê ji bo çeteyên DAIŞ'ê careke din zindîkirina wî ya bû careke din temaşekirina dewleta Tirkiyeyê ya ji bo gelê Kurd hem li Rojava hem li Başûrê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê yanî di vê çarçoveyê de min bi taybetî siyaseta dewleta Tirkiyeyê Çawa li hemberî Kurdan nehatiye guhertin? Me xwest em vê yekê nîqaş bikin lê her di heman çarçoveyê de jî em bi rojeveke din ango em bi mijareke din weke rojeveya sereke ku di nava hefteyê de derketiye pêş em dewam bikin ew jî beriya ku em derbasî hilbijartinê be ez dibêjim mijara Başûrê Kurdistanê ya bi taybetî ew jî car gefên dewleta Tirkiyeyê ji bo êrişeke li ser Silêmanî em wê jî bi dawî bikin bi dawiyê jî em hinekî qala hilbijartinê bikin. Di nava rojên dawiyê de ango di pêvajoya bi taybet hema meha Nîsanê de pê de piştî ku 12 salan Erdogan berê xwe da tu berê xwe da Bexda û piştre jî serdana Hewlêrê kir, her kes çav li rêya wê yekê bû ku dewleta Tirkiye amadekariyên êrişeke berfireh ya dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê dike. YNK bi awayeke eşkere Serokê YNKê Bafil Talebanî anî ziman ew bi ti awayî nabin hevkarê dewleta Tirkiye di êrişeke li ser xaka Başûrê Kurdistanê de. PDK ji bo vê yekê zext li Tirkiyeyê dikir ku illa yenekê razî bike, qane bike. Bexda dixwest bide razîkirin lê diyar ev yek nebû. Diyar e ku tişta ku Erdogan û PDK'ê dixwest nebû lê herî dawiyê hadê em bijîn Tirkiye hinekê xwe bêdeng kiriye di vê mijara zextkirina li ser yenekê de. PDK ranaweste. Herî dawiyê ew di rojnameya Xebat ya ku Belê ya alîgirê PDK'ê. Alîgirê PDK'ê Mesrûr Barzanî ye. Ya Mesrûr Barzanî ku îdîa wiya dike, serkêşiya wiya dike. Yanî bi gotinên wiya her tişt mijarên wir de tê parvekirin. Bi manşeteke mezin weke PKK ku li Silêmaniyê koman çêdike, wan koman dişîne Qendîl û Rojavayê Kurdistanê. Yanî ji Tirkiye re nîşan dike ku bak Silêmanî vê karê dike lêxe. Yanî êrişê Silêmaniyê bike. Em vê yekê em dixwazin hinekî viya jî binirxînin bi hem mijara gefên dewleta Tirkiyê ve û hem jî bi taybetî di nava demekê ku dewleta Tirkiyê amadekarî êrişeke dagirkirina berfireh ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê dike. Belê Balo can. Na giredayî van mijaran ger mirov bigire dest em bala xwe bidin mesela Başûrê Kurdistanê ji salên dirêj de heta roja îro her tim li wê derê tu didî mesela li çiyayên Kurdistanê gerîla bê hempa li dijî dewleta Tirk li ber xwe dide. Yani tevî ku di çiyan de ne lê ê ku dîsa êrîş dike dewleta Tirk e. Her dixwaze çiyayên Kurdistanê bi tevahî dagir bike û têxe bin venêrîna xwe têxe bin dest destê xwe. Û di salên nodê de jî gera mesela sala 1990, 92 yan û 95 em van hemû rêz bikin gelek sal hene ku PDK jî gelek caran piştgiriya dewleta Tirk kiriye ku êrîşê herêmên parastinê yên medyayê kirine û xwastine li wê derê mesela yên gelek zarokên Kurd, gelek ciwanên Kurd ên ku ji Rojavayê Kurdistanê ne, ji Bakurê Kurdistanê ne, ji Başûr in, ji Rojhilat in li ser destê mixabin PDK'ê şehîd bûne. Ev hemû çi nîşan dide? Nîşan dide ku hev yanî hevkariya PDK'ê ya bi dewleta Tirk re nîşan dide. Ê mixabin meseln di van salên dawî de tevî ku piştî ku şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê yan ku Rojava dest pê kir û gelek pêşketinên ku li vê derê hatine çêkirin, gelek destkeftî hatine bidestxistin û Kurdistan ber bi gavên erênî ve, ber bi yanî bi Kurdistana mezin ve diçe ku Kurdistan rastî jî êdî azad bibe, rizgar bibe. Di vên demên ku gelek kesên demokrat, gelek kesên ku ji welatên derve jî piştgiriyê didin vê şoreşê, piştgiriyê didin hêzên Kurd ku yekîtiya neteweyî ava bibe. Lê mixabin di van rewşên herî giran de, di van rewşên ku herî di heman demê de hem giran in hem jî girîng in, di van rewşan de PDK hevkariya Erdogan dike, yani hevkariya dewleta Tirk dike. Te bi xwe jî mînak da, te got tişte dibêje pkk li Silêmaniyê koman ava dikin. Koman ava dikin armanc çi ye? Belkî rasta rast nabêje Erdogan fa işte pkk li Silêmaniyê biçe lê bide. Aşkere dibêje dibiçe li Silêmaniyê bide. Ê li Silêmaniyê kesên Silêmaniyê kê xelkê Başûrê Kurdistanê ye. Yani rast li wê derê yeneke birêve dibe, civakê birêve dibe, li aliyê din işte PDK. Lê ema heman Di encam de hemû Kurd in. Öcalan her di heman çarçovê de yenî berdevkî yenekê bi xwe dibêje bê Mesrûr Barzanî bê tu ne serokê serokwezîrê Hewlêr û Duhokê bê Silêmanî ji Başûrê Kurdistanê û tu serokwezîrê Başûrê Kurdistanê bi awayekê giştî yanî bê tu çima tiştekî bi vî awayî dike ji xwe her têkildarî vê yekê jî dixwe digot divê yenekê û PDK li ser vê yekê rûne bizane ku ji bo çi tiştekî bi vî awayî pêk hatiye. Ew rast e. Ew rastiyek e. Yanî mixabin meselên li rojên ku em niha di sedsala 21 emîn de li cihê ku hemû kurd bibin yek, hemû kurd bi hevdu re yanî sîstemên ku di nava giştî perçeyên yanî çar perçeyên Kurdistanê ku hene em bikin yek perçe, bikin yek beş, yek û em Kurdistana xwe ya ku her kes zarokên me û gelek ciwanên me bi wê xeyalê şehîd bûn û gelek dapîr û bapîrên me bi wê xeyalê mirin, wefat kirin û negihîştin wê astê. Em di sedsala 21 emîn de li cihê ku em vê tiştî yekîtiya xwe ava bikin û hemû hêzên kurdî yanî hêzên leşkerî yên kurdî û hêzên siyasî bibin yek û li ser vê esasî gavan bavêjin û dewleta Tirk ya ku bi salan e dijminatiya kurdan dike li ser kurdan qirkirinê ferz dike ji bo ku em vê vê dewletê bikin yanî hukmê heyî an jî desthilata heyî tune bikin û bikin dewleteke demokrat, welatekî demokrat li cihê ku em vî tiştî bikin em wekî işte PDK wekî hêzeke kurdî xwe dibîne nîşan dide û piştgiriya vî dijminê ku dixwaze kurdan qir bike dike. Belê Serdar ez jî dixwazim vê yekê bibêjim. Niha hemû dîrokên dagirkeriyê ku êrîşê xwe pêk tînin ji xwe ber nînin. Hemû dîrok rast gele nayê çêkirin, hemû di encama wê yekê de wisa ye. Niha rojnameya Xebat ya ku bi serkêşiya Mesrûr Barzanî tê meşandin, di 16 Gulanê de salvegera 27an a komkujiya nexweşxaneya ango ya Hewlêrê em bibêjin. Nexweşxaneya Azadî ku tê de bi dehan gerîlayên birîndar yê bêçek wê derê hene. Belê heta li ser wana xanî hatin çêkirin. Li gel wana jî heta niha nizanin li kur birîne jî. Di salvegera 27an a vê komkujiyê de. Rojnameya Xebat vê carê jî Silêmaniyê dide nîşandan. Dibêje kî li cih û tev li cih û cihê ku Tevgera Azadiyê lê heye. Em bibêjin Tevgera Azadiyê ji xwe wekî pkk nîşan didin niha halê hazir. Tevgera Azadî ya bi li Başûrê Kurdistanê ji rêxistinkirina gel tê meşandin û hîna jî wekî Tevgera Tevgera Azadiyê pkk dine nîşandan. Ango vê yekê nîşan dide. 27 sal berê niha me komkujî li Hewlêrê pêk anî, were di heman salê de di heman rojê de tu komkujî li Silêmaniyê bîne pêk anîn. Îcar eger ku mexseda wana yekparebûyîna giştî be, wê demê ew jî xaka Başûrê Kurdistanê. Ma gerîlayên HPG û YJA Starê hatine Silêmaniyê ku tu hedef nîşan didî. Li gel wî na jî eger ku di bin serokwezîriya te de ye, wê demê tu tu ne Kurd î, heman demê li kêleka te jî Kurd e, tu dibêjî li Herêmê Parastina Medyayê komkujî pêk bîne. Li Rojavayê Kurdistanê komkujî pêk bîne. Heman demê li Bakurê Kurdistana siyasetmedara wana bigire û pêk bîne. Li Başûrê Kurdistanê jî parçe bigir, tenê Dihûk û Zaxo ji xwe re bihêle, Hewlêrê bihêle, yek dîtirê komkujî bike. Li gel vîna jî mirov vê yekê dibîne. Ez vê dema min dibêje a ku ne bi gotina min be, ne ku bi Tirkiyê re be mafê wî yê komkujî ye. PDK ayne bi zimanê dewleta Tirk, bi kirinên dewleta Tirk tevdigere. Dibêje ê ku ne di bin hakimiyeta min de be, ê ku ne şirîkê dewleta Tirk be, ê ku ne şirîkê, em dibêjin dewleta Tirk şirîkê çeteyan e. Çeteye û heman demê DAIŞ û Tirkiye bi hevdû re ye. Li gel vîna jî mirov dikare sêgûşeyek bi vî awayî çêke. Ê ku ne şirîkê Tirkiye be, ne şirîkê DAIŞê be heman demê vê komkujiyê re derbas bibe. Belê. Her dema çarçoveyê de carekê dîmenekî Mam Celal Talebanî rehma Xwedê lê be. Gotinekî wî di salên notê çarî bû ku ez ne şaş bim di malperên medya dijîtal de min dîtibû. Di wê demê dibê dibê derdekî pedekî avakirina Kurdistanekê tune ye. Tenê dibêje gundek jî be bila ez bim û bi vî awayî be. Her di heman çarçoveyê de dema ku penaberiya mijin ji Bakurê Kurdistanê ber bi Başûrê Kurdistanê vê pêk dihat, yanî kesên ku şahid yek ji wan bavê min bi xwe carna ji me re wekû çîrokê digot, digot kesekî ku wê demê hat ji me re axivî dema em koçber bûbûn bê ji ber ku dema Başûrê Kurdistanê jî pêşmerge koçber bûbûn aliyê Bakur me ew pêşwazî kiribûn û qala wê yekê dikir. Digot dema em koçber bûn bê em derbazî Başûrê Kurdistanê bûn bê wê demê Nêçîrvan Barzanî wê demê ciwanek bû bê ew û kesekê din hatin. Bê hatin bi ji me re civiyan ku hatin mêvanê me ne û axivî. Got ama ger ku hûn bêjin em ê li vir siyasetekê wiya bikin ku em ji we re qebûl nakin. Ger Kurdistanek çêbibe ew ji wê PDK be. Bêyî PDK wê çênebe. Niha tişta ku PDK dike raste rast ev e. Yanî dibêje an ez im an wê tune be. Yan wê bi min be yan wê bi tune be. Yanî dema me jî ji ber ku êdî ber bi dawiyê ve diçe em mijara hilbijartinê ji we re hinekî wisa nîqaşa wê bikin paşxistina hilbijartinê. Hilbijartinên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê wê sê Gulanê pêk hatibûn lê herî dawiyê Komseriya Bilind a Hilbijartinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ragihand ku ev hilbijartin li ser daxwaza partiyên siyasî û aliyên siyasî heta yazdehê Hezîranê hatiye paşxistin ji ber ku hîna partiyan baş amadekariyên xwe nekiribû ji xwe hema her piştî vê daxuyaniyê gelek partiyan nû ragihandin ku ew ê beşdarî hilbijartinê bibin tifaq hatin ragihandin ji bo vê yekê hevalê ku bixwaze Ocalan. Na ji bo hilbijartinan te dî ev yanî kêliya ku me dest pê kir heta niha em behsa Dewleta Tirk û welatên îşte dewleta Tirkiye û nebûna qanûna li wê derê û ne demokrasiya li wê derê dikin. Eger em dixwazin rastî jî behsa demokrasiya rast ya ku em behs dikin an jî di cîhanê de bi nav û deng em behs dikin ev e. Yani demokrasî ev e. Niha li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriye belkî gelek caran di nava televîzyona xwe de jî an jî di nava hevalên ku derdikevin jî em behsa cara yekemîn hilbijartin û werin lidarxistin dikin. Yani ev yek cara yekemîn hilbijartin li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê were lidarxistin. Têdî 2015 de dîsa hilbijartinên şaredariyan dîsa çêbûn li lê wextê li sê kanton 2017 jî pêk hat. Li Efrîn, Kobanê û Cizîrê bûn wextê hatin lidarxistin. Lê eva cara yekemîn li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê yani di nav de herêmên Şetap, Farre, Qamin, Bêj, Dêrazor evna jî hemû jî di nav de ne. Wê cara yekemîn were lidarxistin. Ê ev te dê hilbijartin li gorî ku hatibû plankirin ev demeke ji xwe amadekarî tê kirin û li gorî ku hatibû plankirin yanî Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan ku beriya mehekê jî diyar kiribû gotibû sê Gulanê wê hilbijartin pêk werin. Lê ji ber ku heta sê Gulanê li gorî ku hate diyarkirin hinek partiyan hîn baş amadekarî xwe nekiribûn hîn baş serlêdan nekiribûn yanî hazirtiya xwe ya tevlîbûna hilbijartinan baş nekiribûn di hinek aliyan de hîn amadekarî temam nebûbû. Ê li ser wê esasî Bi Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan re daxwaz kirin ku ev hilbijartin yan em hîn tam ne amade ne ku em beşdarî hilbijartinan bibin. Komîseriya Bilind ya Hilbijartin ya Girêdayî Rêveberiyê Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ser wî esasî ji bo ku hemû partiyên, hemû pêkhateyên li herêmê, hemû partiyên ku hene, partiyên siyasî ku li herêmê xebat û. xebatên xwe dimeşînin, civakê bi rêxistin dikin ji bo ku her kes beşdarî vê van hilbijartinan bibe, yanî bi awayekî demokrasî ev hilbijartin pêk werin, li ser daxwaza wan partiyan hilbijartin hatin şûnxistin bo 11 Hizîranê. Ê ev mesela dema ku em behsa demokrasiyê dikin ev demokrasî ye. Yanî ji bo ku rastî jî ku li van deran çi kesên ku hebin ne ev ev hilbijartin an jî ev şaredariyên ku hene ne tenê ê yek partî an jî hinek kesan bin. Ê her kesê ku li van deran jiyan. Ocalan ji xwe dema me jî nema ji ber wê yekê me qala hilbijartinên Başûrê Kurdistanê nekir ji bo ku hilbijartinên Başûr werin paşxistin çiqas Nêçîrvan Barzanî çend teqla avêtin. Li aliyekê li Bexda, li aliyekê li Tehran, li aliyekê li Enqere çiqas xiste nava nava tevgerê ji bo ku tenê van hilbijartinan paş bixin ji ber wê yekê me qala hilbijartinên Başûr nekir. Û reva PDK ji hilbijartinê ji ber wê yekê. Newroz tu ji bo hilbijartinê li vir çi dibêjî? Bêguman ev nîşan dide. Yanî du sîstemên ku li hemberî hevdu ango yek xeta demokrasiyê ya azadiyê nîşan dide heye û heman demê nêrînên gelê xwe digire, nêrînên tevahî sazî û rêxistin û partiyên di nava wê rêveberiyê de cihê xwe digire. Çawa nêrînê wana tên esasgirtin. Heman demê ji bo hîn zêdetir ev hilbijartin bi serkeftî bin. Ji bo amadekariyeke xurttir were kirin. Ji bo ku yek bi yek yanî tevahî gel kesên ku di nava vê rêveberiya xweser de cihê xwe digirin ji bo ku bikaribin jê sûd bigirine, bê famkirin wê pêşerojê de bi çi awayî bi. Heman demê kesên ku bûyîn namzed ev rêxistin dibin, sazî dibin, partî dibine projeyên wan çi ne, wê sûdeke çawa bidine ji bo hîn zêdetir hîn vîna sûdwertir bigire li gorî nirxandinê heval jî heman demê Ev pêvajoyekê pir baş bû aslında. Hinekê sihê gulanê dema ku mirov bide ber çavan teng demtengbûyîn hebû. Yanî hem kesên ku xwe wekî namzed nîşan dayîn wê çi bikin hîn nediyar bû. Gelek aliyan de nûbûnek ev demeke dirêj aloziye li herêmê mesela em bijin ji 2011 heta niha Yanî kesên ku di wê demê de zarok yanî ku hilbijartin çi ye nedîtin. Îro dengê xwe bidin. Îro wê dengê xwe bi kar bînin. Yanî ev atmosfereke bi vî awayî jî hebû. Li aliyekê din komseriyê ji bo destnîşankirina kesên ku mafê wan yê bikaranîna dengan hene, li kîjan herêmê çi qasî heye. Ji bo vê yekê jî ev hinekê deng jê re pêwîst dike. Belê rêze hevdîtin lazim in. Hem yê partiya bi hevdû re, hem yê partiya bi gel re, hem yê namzeta bi gel re. Yanî ji bo vîna amadekarî lazim bû. Eger ku mirov rewşa rêveberiya xweser bide ber çavan, Bêguman ji dema ku hatî hilbijartin ku ev yanî hatî gotin wê ev hilbijartin pêk werin heta niha êrîş li ser herêmê jî nerewestiyaye Serdar. Yanî li aliyekê de ger rêxistina xwe çêdike, sîstema xwe ya parastinê çêdike hem em bibêjin di aliyê zeviyan de jî di aliyê parastina her alî de jî parastina xwe dikin lê di aliyê dîtirê de jî sîstema xwe ava dikin. Dibêje Êrîş hebin jî, êrîş nebin jî, êrîş qut nebûne, tu carî qut nebûne. nebûne li aliyeke din operasyonê bi taybet herî dawî operasyona ku YPG li Erdogan dîsa gefxwar bû. Erdogan dîsa gefxwar bû ku li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê dest bi êrîşa bikin. Heman demê di vê demê dawiyê de hêzên Qesede û YPG çiqas operasyon li dar xistin li hemberî şaneyên DAIŞ'ê. Li gel wîna jî çend heta niha çend gef hatine ku wê dîsa êrîşên bi vî awayî çêbin. Lê biryar ev e. Ev sîstema ku hatiye avakirin ji êrîşa heta niha xwe jê bêpar nekiriye li gel wîna jî her êrîş ser in lê sîstema xwe jî ava dike. Yanî bersiva her êrîşekê xwe rêxistinkirin û xwe parastin dayîne. Belê. Ji xwe êdî dema me jî ber bi dawiyê ve diçe ez ji bo hilbijartinê jî yanî ez bi xwe mereq dikim hilbijartina li Bakur Rojhilatê Sûrî yanî cara yekemîn hilbijartineke bi vî awayî bi asteke di vê çarçoveyê de ewqasî berfireh me berê got yanî berê çend kanton bi çend bajar pêk dihatin û bi vî awayî lê niha bajarê Minbice, Tebqaya, Reqaya, Dêra Zorê û li herêmên din em jin gelek herêmên wek Hol, Şedadê wane ji wê beşdar bûne. Yanî atmosfereke bi çi awayî wê pêk were, şaredar wê kî bin, yanî ji ber ku bername beriya niha jî min got ya xebatên şaredariyê hinekî balkêş in ji ber ku di nava civakê de kî kar dike, kî dixwaze kar bike ew tên dîtin û bi vê awayê jî yanî nêrîneke cuda derdikeve pêş. Ji ber vê yekê partiyên siyasî di hilbijartinên şaredariyan de bi awayekî hîn bêtir xwe didin pêş ji ber ku Tişta ku xuya dike êdî xebata rast rast li ser erdê ne aliyê na her partiyek aliyê xwe yê îdeolojî siyasî diyar e lê dema dihat xizmetê û rast rast li ser erdê êdî her kes xuya dike ji ber vê yekê hilbijartina şaredariyan jî yanî bi xwe bala min dikêşêne ez li bendê me ku bi çi awayî be lê dîsa jê rewş ne diyar e ji ber ku wekî we anî ziman li aliyekê êrişên dewleta Tirkiyê kengê çi dibe kes nizane li aliyeke din jî ev şaneyên DAIŞ'ê ne tekoşîna li dijî van in bi taybetî Piştî ew êrişa operasyona ku taybet ya YPJ'ê pêk anî ew DAIŞ'ên ku hatin girtin yanî diyar e ku şaneyên bi vî awayî ka çiqasî heta niha hene ku armanc dikin êrişên di vê çarçoveyekê berfirehî de pêk bênin, komkujiyan pêk bênin. Yanî ev. Di dema pêş de wê hîn bawekê zelaltir be û yazdehê Hezîranê jî wê hilbijartin encamên wê em ê ji xwe wekî Ronahî TV raste rast wana bişopînin. Êdî dema me bi dawî dibe. Yanî ji bo nirxandina we her duyan ji em û cana hem Newroz em spasiya we dikin û dibêjin heta heftê bêne ya din disa em ê careke din bi hev re bin û bi rojev bûyerên wê demê weke rojev derketine pêş em ê bi bînerên xwe re parve bikin. Belê bînerên hêja di rojeke din a dawiya hefteyê de ango em bijîn di şemiya hejdehê Gulana 2024 an de rojevên ku bûyerên di nava rojê di nava hefteyê de weke rojev derketine pêş me hewl dan binirxênin nêrîna xwe li ser bêniyên ziman temaşekirina me ji bo van bûyeran bi çi awayî bû bi we bînerên hêja re parve bikin ji ber ku her tim pêşkêşkirina nûçeyan dayîna bûyerên xelkê bi we re me têr nedît me jî hewl da vê carê em nirxandinên xwe li ser wan bûyeran bêjin. Bi vî awayî em digihêjin dawiya bernama xwe ya Rojava Ronahî û dibêjin heta careke din careke din weke ekîba vê xelekê ya bernama Rojava Ronahî werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.